Gote sêrta xwe reş e. Heger Berî demekî min pirsyarek kir, ew kesê pêşeng kî ye? Muwasefatê Xwedê de peyda bin çi ne? Ew kesê pêşeng, ew kesê el-qaid yê ku Ew kesê ku xebat diber Cumhuriya Mehabadekî. Ew kesê ku sînorê sê çar welatan tê peran bo xwe û pêşmergê xwe. Bibe cihekî guncaw ku karibê piştî çendîn sala vegerê welat û xebatê berdewam bike. Ji ber nebe şaşe ji kesî ji we ku di îtîfaqiya Temmuzê de li 58 piştî ku hikûmeta Iraqê hate rûxandin karîbû werê û hinek mafên miletê Kurd Kurd bi cî bênê wextê hênga ku hikûmeta Iraqî ji wan armanc û daxwazên miletê Kurd revan dest bi şoreşa Eylûlê kir di 61ê de. Lewra em wekû Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye dibêjin silav li giyanê bavê netewiya miletê Kurd. Silav li rêbaza Barzanî, silav li hemû şehîdên şoreşên Kurdî. Her bijî Kurdistan, her bijî Mala Mustafayê Barzanî ve spas.